Belê temaşevanên hêja em vedigerin mijara xwe girêdayî belavbûna madeyên hişber li Rojavayê Kurdistanê û rêgiriya vê yekê ku hin rêxistinên li ser erdê pêk tînin. Ehmed Mihemed El Kurdî endam û rahêner di tîma OQP de mêvanê min dibe. Silav bo te birêz El Kurdî. Destpêkê de dixwazim bizanibim yanê Rewşa belavbûna madeyên hişber li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, Rojavayê Kurdistanê çawa ye? Fermo. هلا للأسف الشديد أصبحت من الأمور المنتشرة بشكل عشوائي كتير وبشكل Wek hûn dizanin ku bi awayekî zêde li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê jî madeyên hişbir gelekî belav bûne. Niha em kar li ser mesela hişyarîkirinê kar dikin, hişyarkirina ciwanan ji ber ku wek wek hûn dizanin divê malbata malbata malbat li vê deverê parastî be ji ber ku Yek kes di vê malbatê de madeyên hişber bi kar bîne wê bi rastî wê gelekî karesatek karesatek bi ji bo malbatê em me dît niha madeyên hişber bi awayekî zêde belav bûye li nava kolanên Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê. Birêz El Kurdî madeyên hişber di nav çi temenî de zêdetir tên bikaranîn? Li gor wan lêkolînên ku hûn dikin Di çi temenî de û çi çîn de zêdetir tên belavkirin? للأسف الشديد الأعمار يعني Wek hûn dizanin temenê ku di nav wan madeyên hişber belav bûye 13, 14 salî heta jor bi ser ve jî heta 18 û bêtir jî bi rastî wek hûn dizanin jî bêkarî Bêkarî û rewşa aborî jî eveya jî yek ji sedemên ku madeyên hişberê gelekî belav bibe. Ev ciwan jî ez karim bêjim hestê berpirsyaretiyê li cem wan nîne ji ber vê yekê ew madeyên hişber bi kar bînin. Vê yekê çawa ji çixareyeke piçûk dest pê dike. Ev kesayetî ev ev bazirganên madeyê hişber vê yekê belav dikin bi awayekî Sîstematîkî bi rastî di nava ciwanan de mixabin di nava ciwanên me belav bûne û niha jî bûye karesatek li devera me. Yanê gelek balkêş bû birêzel Kurdî te diyar kir kesên 13 salî, 14 salî ango zarokên ku diçin dibistanan de gelo dibistanan de ew tên belavkirin, tên li pêşiya dibistanan belav dikin di wê derbarê de agahdariyên we çi ne? Mixabin rastî li gelek dibistanên li nava Qamişlo li devera me belav belav dibin hin bazirganên wan hene di nava dibistanan kesên girêdayî wan hene belav dikin di nava xwendekaran de bi rastî ew dixwazin van ciwanan rewşa wan têk bidin. Baş e gelo ev yek ji alî Deverên di bin kontrola rejîma Sûriye de tên ku gelek gilî hene ku rejîma Sûriyê madeyên hişber li herêmê jî belav dike. Ev ê ku li Rojavayê Kurdistanê jî tên belavkirin gelo rejîma Sûriye dike? Belê mixabin ev niha bûye diyarde li tevahiya Sûriyê ne li devera me tenê. Lê em behsa devera xwe li Rojavayê Kurdistanê bikin, Bakurê Rojhilatê Sûriyê dikin bi rastî. Wek tîma me ku em karê xwe bexş xwe dikin, em hewl didin hişyariyê belav bikin di nava malbatan de, di nava ciwanan de ku em alîkariyê alîkariya wan malbatan dikin ku ew ê ku hin ji zarokê wan bikarhênerê madeyên hişber in. Em hewl didin ku Ev yek bi dawî were lê bi rastî em bi hewceyî li devera xwe bi hewceyî navendên taybet in, taybet in ji bo vê yekê heta çareserkirina van kesan bê kirin ji bo piştevaniya piştevaniya min navendê taybet ji bo piştevaniya derûnî bê kirin ji bo van kesên ku madeyên hişber li deverê bi kar tînin. Heta ku civaka me civakeke rast be, pêwîstiya vê yekê bi hevkariya hemû aliyên peywendîdar heye. Hin xebat li ser erdê dibin lê bi rastî ne li gor asta xwestek in ewa ku tê xwestin li ser erdê. Belê yanî wekî rêxistina we jî ku dixwaze rêgiriyê li madeyên hişber bigirê, peywendiya we li gel aliyên peywendîdar desthilata herêmê çawa ye û daxwazên we çi ne? Em em wekû tîmekê ne rêxistin in bi rastî em grûpek in ji ciwanan ciwanan em pisporiya me çi ye pisporiya me ew e piştevaniya derûnî ye hişyarî ye hin çareserkirin e ji ber ku doktor pizîşk jî di nav me de hene em hewl didin hevkariyê li gel aliyên peywendîdar dikin ji bo ku em vê me pirsê çareser bikin rastî buha niha bûye diyar de pêwîstiya me bi çi heye pêwîstiya me bi navendên taybet yê çareserkirina van kesên ku madeyên hişber li devera me bikar tîne heye divê ev mijar mixabin em karin xaleke din jî diyar bikin bi rastî ev ev kesê ku ev kesê ku madeyên hişber bi kar dîne ew bi xwe jî niha bûye bûye cihê şermê ji bo gelek malbatan. Divê em li ser vê yekê kar û xebateke baş bikin di warê derûnî de navendên me yên taybet hebin heta ku ev ev kes ev kesê ku vê madeya hişber bi kar tîne bê çareserkirinin û careke din tevlî nava civakê bibe bi rastî em bi hewceyî navendin taybet yên çareserkirina wan kesên ku wan kesên ku madeyên hişber bi kar tîne ew jî bi serpiriştiya rêveberiya ku niha heye li devera me li Rojavayê Kurdistanê heta ku ew jî ev rêveberî divê jî bi awayekî cidî kar li ser wê yekê bike ji ber ku niha ciwan ji destê me diçin bi rastî ev yek bikaranîna madeyên hişber bûye diyar de gelek ciwan Bi rastî ji xwendinê dûr ketine û rewşa wan, çarenivîsa wan niha ne diyar e. Ew tiştê ku niha ez behs dikim bi rastî li ser erdê tiştekî cudatir e, mezintir e, tiştekî ku dilêş e bi rastî. Belê pêşniyarên gelek balkêş ku hûn dikin birêz El Kurdî gelo pêşwaziya rêvebiriya xweser ji van daxwazên we re pêşniyarên we re çi ye? Rêveberiya Xweser ez dikarim bêjim me li gelek kesayetîn wê di vê derbarê de civiyan bi rastî ew hevkar in lê bi rastî pêwîstiya vê yekê bi karekî zêdetir heye min xalek gelekî giring di vê mijarê de xala herî sereke ew e ku divê divê navendên taybet Navendê taybet werin avakirin, herwiha konferansên navdewletî ji bo hişyarkirinê jî bêne lidarxistin, bêne encamdan. Em wek tîma QP kesin kesin baş li gel me hene, me me bi rastî gelek kes jî çareser kirine, me alîkariya wan kiriye heta ku ji madeyên hişber xilas bibin, rizgar bibin. Divê me dî bê çawa gelek haletên haletên halet rûdan haletên ne baş di nava civakê de dema ku hişyarkirin hebe bi ev ev hemû halet haletê tund û tujiyê jî wê kêm bibin li nava civatê de ji ber ku bikaranîna madeyên hişber Dihêle ku haletên tundetûjiyê di nava xelkê de zêdetir dibe, divê ew kesên ku têne çareserkirin em piştevaniya wan î derûnî bikin, em piştevaniya wan bikin heta ku bi awayekî temam jê rizgar bibe û careke din tevlî nava civakê bibin, tevlî nava malbata xwe bibin. Ev mijar, ev diyarde divê karekî zêdetir û aktîv jê re bê kirin. Çareseriya çareseriya vê diyardeyê çi ye? Ya sereke ez dikarim bibêjim divê navendên taybet ne tenê navendek gelek navend werin vekirin. Serkeftin di karê we de. Spas Ehmed Mihemed El Kurdî ji Qamişlo.